Ji ber qedexeya derketina derve û şer û pevçûnên ku li navçeya Sûriya Amedê berdewam dikin, heta niha 20,000 kes koçber bûn. Bi sedan dikan nikarin deriyên xwe vekin. Ajokarên taxiyan ên Sûrê jî nikarin li vê navçeyê biçin ser karên xwe. Ji ber vê yekî odeya ajokarên taxiyan 128 ajokarên taxiyan ên li Sûrê şandin rawestgehên din ên navçeyên Amedê. Ana pêncî çar hev duraqê me ne. Me hinka 10 heva şandin, 2 heva şandine, hinka 1 hev şandine. û valê me jî em rastî bêjin pir bi memnûniyetî jî qebûl kirine. Hinka valê me tew gotinekî em erebeyê xwe bikişînin, bila valê me nê maqdur werin, maqduriyetiya xwe gidermîş bikin. Ajokarên ku ji Sûrê hatine navçeya Peyas, Baxlar, Yenişehirê xwewekê penaberên li welatê xwe bi nav dikin. مرة دولتي خو المملكتي خو هم كتنا ديكسا ملتجية يعني وصاية يعني gerçek وصاية tamam her ne kadar evvel me idare etkiş ama ne hoş yani megrane bederane. ام يغراشد صار حب عربية تجارة سوري شيء صافينا ما بلاي دراها كر دراها اي در واجي خدا جوان راضي باش مالك باش بو ما ريفا كرن Xwedî rawestgehan ên ku mêvandariya ajokarên ji Sûrê dikin jî kêfxweşin ku alîkariya hevalên xwe dikin. Ana ده هاتنا ده حفيدني جوارن مكارن بكرن ناني ما مكارن من الهفرة بايكن سقنتي تنايا Li Amedê bi tevahî 1346 ajokarên taxiyan û 54 rawestgehên taxiyan hene û ji wan 4 rawestgeh jî li navçeya Sûrê ne. Havalê çetin, ê Sûrê hatiye, birar lezgîn û çê. Ajokarên taxiyan dixwazin di demekî zû de qedexeya li Sûrê rabe û ev jî vegerin cî û warên xwe û ji vê penaberiyê xilas bibin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.